Hevalên hêja mijara vê vîdeoya me ya Kurd jî têgeha Aîterê ye û ez ê hewl didim ku bi awayekî Kurd ji bo we şîrove bikim. Aîter di zanista xwezayê a serdema pêşîn de ji elementa pêncan re hatiye gotin. Wekî tê zanîn elementên din jî ax, af, hewa û agir in. Heta 100 sal berê jî zanyaran wiha bawer dikirin ku Aîter maddeyek e ku xwedî osfekê vekî şeriyê ye û cih dadigire. Li gor vê yekê heta dawiya sala 19 nêrîna fîzîkzanan ew bû ku Aîter jî mîna hewayê pêlên elektromanyetîk bidiguhêzîne. Her wiha difikiriyan ku giraniyekê Aîterê tune, şeffaf e û dikare temamiya maddeyên din jî di xwe de derbas bike. Digel vê yekê ne xwedî hebûnekî kîmyewî yan jî fîzîkî ye û bi tenê dorheylek e. Di fîzîka modern de piştî têgihiştina bingeh û binya da madde û ronahiyê ji bo têgeha maddî a ku li ser pergalekê mekanîk nikare were sepandin hatiye bikaranîn.